Roja Dawî mata 25 Gava go kurê mirov bi rûmeta xwe vebê û hemû milyaket pêre, hingî ew ê li ser textê xwe yê rûmetê rûne. Hemû milet wê li ber wî bicivin û ew ê wan ji hevdû veqetîne, wek ku şivan miyan ji bizinan vediqetîne. Ew ê miyan bidê aliyê xwe yê rastê, bizina bidê aliyê xwe yê çepê. Hingê padîşah wê ji yê li aliyê xwe yê rastê re bêje: werin hûn pîroz in. Bavê min wê padîşahiya ku ji damezrandina dinyayê ve ji bo we hatiye amadekirin bistînin. Çimkî ez birçî bûm, we xwarin da min. Ez tî bûm, we av da min. Ez xerîb bûm, we ez hewandim. Ez tazî bûm, we ez bi cil û berg kirim. Ez nexweş bûm, hûn hatin serdana min. Ez di zindanê de bûm, hûn hatin ba min. Hingî yê rast wê li wî vegerînin û bêjin: ya xudan, ma kengî tu birçî dîtî û tu têr kirî. An kengî me tu tî dîtî û av data. Me kengî tu xerîb dîtî û te hewand. An tazî dît û tu bi cil û berg kirî. Me kengî tu nexweş an di zindanê de dît û em hatin ba te. Padîşah wê bersiv bidê û ji wan re bêje: bi rastî ez ji we re dibêjim, we çi ji yekî ji wan birayê min ên herî biçûk re kiribê we ew ji min re kiriye. Hingî wê ji yên li milê xwe yê çepê re bêje: ji min dûr bikevin, hûn ên ku nifirlêbûyî herin agirê her heyî, yê ku ji bo îblîs û milyaketê wî hatiye amadekirin. Çimkî ez birçî bûm, we xwarin neda min. Ez tî bûm, we av neda min. Ez xerîb bûm, we ez nehewandim. Ez tazî bûm, we ez bi cil û belk nekirim. Ez nexweş û di zindanê de bûm, hûn nehatin ba min. Hingî wê li wî vegerînin û bêjin: ya xudan, ma kengî tu birçî, an tî, an xerîb, an tazî, an nexweş, an jî di zindanê de dîtî û me alîkariya te nekir. Hingî ew ê bersiva wan bidê û bêje: bi rastî ez ji we re dibêjim, we çi ji bo yekî ji vanên herî biçûk nekiribê we ew ji bo min jî nekiriye. Îcar ev ê niha herin ezaba her heyî, lê yên rast wê herin jiyana her heyî. Pirtûka pîroz, încîl, silav û rêz ji bo birayên hêja.